Dabeşnekirina gaza spî bi ser welatiyan de û hatina werzê zivistan û sermayê ji layekî ve ji layekê din ve giraniya bihayê gaza spî welatiyên Akrê dilgiran kirîne. Ew dibêjin bi bihayê niha ew nikarin gaza spî bikirin. Walla se'er yê giran e Seyda. Se'er pîçeke hatiye xwarê bes ne ne hend yanî 165 a bo evê gavê 143 hezar a. Bes pare niye xelkî pare nîne. Hel cê xwe giran tê de vê gavê panzî xwe dinya xirabî 2000 a 3000 a faydê havê de serê. Bes vê gavê nika tewzîat vebî te ve hikûmet tewzî ketin îhtiyadî dê tiştekî dî helê vebî te ve 10 15 hezar ke dê helê vebine vebî te 120 ta 130 a xelê dê şêt. Meselen bermîlekî di bermîl xwe bikirîtin. Ne ku vê gavê heke tewzî nebîtin xelkî ji pê nehte dikirîn. Îhtîmala dar dihêne birîn. Xelk mecbûr e dara dê birî kes ev pare niye. Xwedêya giran e. Nûke eve çend rojeke se'erî hatiye xwarê ne ku girantir bi heta 170 ya çûbî. Bes eve çendeke mewzûekî hey ku hikûmeta Herêma Kurdistanê ku neftê tewzîh ke ser hewelatiya. Îşala bizna Xwedê ew ew qesewe bîtin. Çimkî heke we nebîtin neft hek giran bibîtin zerereka geleka mezin dê bi çiyayên me kevîtin dê bi Kurdistanê kevîtin çimkî Kurdistana me bi çiya û dara û ew tiştane ya ciwan e. Endamekê Civata Parêzgeha Duhokê bo Kursat News aşkera diket, ji ber wan metirsiyên ku li ser jîngehê Başûrê Kurdistanê dirust bûyî, wan daxwaz ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê kiriye da ku gaza spî li ser welatiyan bihête dabeşkirin û biryar e di van çend rojên bihêt de ew dabeşkirin bihête destpêkirin. Xoşbextane renge ew heftiya bêt yan ku sibe re ewa heyî kemiyeka heye kemiye bête dabeşkirin ser deverê çiyayî û bo wê dîtir jî her hîç nebît her yekekî ser xêzanekî ku bermîlekî gaza spî yan ku neftê wan bête dan. Dê careke dê deverê çiyayî dest pê ket. Ew bermîlê niftê yanî wekû seqef ne diyar e bes her hîç nebît nabît bi hemil rûyekî we em bêjin 65 hezara borî. Li gorî gotina welatiyan ew di rewşeke xirab de jiyanê dibene ser û eger ev sal jî wek sala borî gaza spî li ser welatiyan nehête dabeşkirin ew ê neçar bin daran bibirin ku ev e jî bi metirsî dihête zanîn ji bo ser jîngehê. Dilbirîn Xazî, Kursat News, AK.